Belê bînerên hêja me ji goristana Şehîd Delîl Sarxan a Qamişlo dest pê kir û em ê her berê xwe bidin goristanê ji ber ku merasîma bîranînên bi qasî 745 cangoriyên azadiyê yên ku di demên cuda de şehîd bûn niha di van kêliyan de li goristanê pêk tê. Em ê berê xwe bidin wir û agahiyên ji wir jî em ê ji nûçegana xwe Cûdî Elî werbigirin. Cûdî dema te xweş be. Belê dema te jî xweş be. Belê Cûdî niha li goristanê merasîma bîranînê pêk tên yên şehîdên ku di demên cuda de ne. Niha di van kêliyan de atmosfereke bi çi awayî li goristanê hene, peyamên ku tên dayîn çi ne? Belê Serdar careke din dema te hemû temaşevana xweş be. Ji xwe mirov dikare bêje her meh Meclisa Malbatên Şehîdan ji bo bîranîna şehîdan bîranînê li dar dixe. Yanî her meh çi şehîdên ku di wê mehê de şehîd bûne têne bi bîranîn. Lê ev demeke ji ber rewşa heyîşî ji ber Him kar û xebat û meseleya hevpeymanê wan e jî ev demeke hatiye rawestandin îro şehîdên meha yekê hetanî heftan yanî şehîdên heft mehan 745 şehîd têne bi bîranî dixwazim ji we re dîmena jî bidim nîşandan ji xwe niha weke hûn vê derê dibînin malbatên hemû şehîdan li vir in her dayikekê her bavekî wêneyên zarokên xwe yên ku di vê şoreşê de yên ku di tevgera azadiyê de şehîd bûnî di destên xwe de girtin û tevlî bîranînê bûne. Ji xwe mirov dikare bêje ji ber 15 tebaxê jî nêz dibe di nav de şehîd Egîd û her wiha şehîd Mam Zekî Şengal jî ku ew jî di bên mehan de şehîd bûnî têne bi bîranîn. Ji xwe destpêkê axaftin ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîdan ve hate kirin. Niha jî weke hûn dibînin hevalê me dîsa dîmenan bide niha mûm hatine pêxistin û dîsa jî weke sinevîzyoneke hatiye pêxistin. Ev sinevîzyon jî ji Hemû wêneyên şehîdan yên ku ji meha yekê hetanî heftan şehîd bûnî bi sinevîzyonekê wêneyê hemû şehîdan niha li vê derê derdikeve û merasîm dewam dike ji xwe niha nû dest pê kiriye. Lê ez ê li vê derê peyameke niha bigirim ji Meclîsa Malbata Şehîda Xalo Kerem ke were vê derê ez peyama te bigirim Kerem ke ji xwe îro jî me du şehîd oxir kirin her du şehîdên ku êriş li dijî wan hatibû kirin ev meh jî meha şehîda bi taybet 15 tebaxê jî nêz dibe ku fîşeka yekemîn hate teqandin. Wek malbatên şehîdan ji bo berdewamiya xeta van şehîdan, ji bo şopandina wê erka ser milê we keve çi ye hûn ê çi bikin? Ji xwe şexsên van hevalê şehîd de îro em salvegerê wan çê dikin. Mem Zekî ye, fermandarê me mezin Egîd e. 745 şehîdê me yê Qamişlo ne. Em yek yek wa bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber hemî şehîde ditewînin. Ji malbatê xwe re sersaxî dixwazin. Em tim jî sozê xwe bi şehîdê xwe re nû dikin. Em şopdarê re wa bin. Tim jî em van şehîda jiyan ke dilê xwe de. Bi rastî jî her kes deyndarê keda van şehîda ye, berxwedaniya van şehîdan e. Yanî ne ji van şehîda bana belkî çilo bi serê Şingalê hat, îro bi serê mentiqê me jî hatibû. Mentiqa Me hemî jî dorpêçkirî bûn. Êrîş û gevê DAIŞ, Cebhet Nesra ser mentiqê dewam dikirin. Lê van xortê me, keçê me bexîrtî nekirin. Bedelê herî giran buha dan, canê xwe qurbana gelê xwe kirin ji bo gelê wan jiyan bike. Ji bo rojeke îro em van hevala jiyan kin, ji bo em bîranînê wa bejin behrê nuqtekê em karibin mafê keda van şehîda vegerênin. Em tim jî tekoşîn û berxwedaniya xwe mê berdewam bikin. Ji bo em destkeftê va şehîdê xwe biparêzin, xewn û xuyalê va şehîdê xwe em civakê de pêk bînin. Tim jî em bêjin em dêndar in, em çiqa bênin ser ziman, em nikarin keda va şehîda bênin ser ziman. Ji xwe her kes zanê fermandarê mezin Egîd fîşeke kemîn singa dijmin de teqand, paytexta dijmin hejand. Bi rastî jî ew fermandarê 84 e heta roja îro bi hezara îro fermandar Egîd Rojavayê Kurdistanê de hene. Em şexsê hemî careke dî hemî şehîdê xwe de em hemî şehîdê şoreşê em bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe ber hemî şehîda tewînin malbatê xwe bi rûmet re sersaxî dixwazin kar û xebata we jî serkeftin. Spas dikin ji bo vê. Sağ. Belê Serdar ji xwe vî awayî ye. Dîsa hevalê min Mehmûd herekî dîmenên din bi dest xwe niha li vê derê weke ku niha wêneyên hemû şehîdan hatiye danîn li vê derê mûm hatine pêxistin, senevîzyon jî hatiye pêxistin. Ji xwe yanî ev piştî axaftinê ev senevîzyon hate pêxistin lê hîna merasîm di kêliyên xwe yên destpêkê de hîna berdewam dike. Bi vî awayî Meclisa Malbatên Şehîdan xwest ku 745 şehîdan ku ji meha yekê heta niha Yên ku di dîrok û cihên cuda de şehîd bûnî xwestin vê derê bi bîr bîne. Ji xwe îro jî her du şehîdên ku beriya du rojan êriş li dijî wan pêk hatibû, Şehîd Artêş û Şehîd Alan li goristana Şehîd Delîl Saroxan hatin oxirkirin. Ji xwe ev merasîma ku niha tê lidarxistin jî li hola şehîdan ya ku di hundir goristanê bi xwe de hatiye çêkirin li vê derê tê lidarxistin. Bi vî awayî mirov dikare bije hem peyam Hem bîranîna ku îro tê li darxistin bi çi awayî ye ji bo temaşevana re rakîne. Belê, belê Cûdî Elî nûçegihana me ji Guristana Şehîd Delîl Saroxan ku niha ew merasîmên ku ji bo cangoriyên azadiyê 745 cangoriyan tê li darxistin bi me û bîneran re parve kir. Cûdî gelek gelek spas. Her hebî.